Mişko û Kêzê bi hev re zewicîn. Rojekî ji rojan Kêzê ji Mişko re got, Mişko were em herin devê çem û cila bişon. Kêzê û Mişko bi hev re çûne ber çem. Kêzê ji Mişko re got, Mişko em ê li vê derê bixeniqin ha! Ji wir çûn û baran hatibû, av ketibû dewsa simê ga. Kêzê li ber wê derê danî û kêzê got, Aha, ez ê li vê derê cilên xwe bişom. Mişko jê re got, Tu cilan bişo, ez ê jî herim vî gundî ba mala axê. Ji xwe û ji te re li ser mewlûdê hinek hestiyan bînim. Piştî ku mişko çû, kêzika me jî di heriyê de mabû. Kêzê di heriyê de ma û bala xwe dayê ku ji wir de siwarek tê û di rê de diçe. Kêzê bang li siwar kir û got, Ha siwaro! Tu yê herî mala axê gelo? Siwar got, Belê, ez diçim mala axê ser mewlûdê. Kêzê got, Ku tu çûyî wî gundî mişko li mala axê ye, ser mewlûdê ye ew jî. Jê re bibêje, Kêzka kêzxatûn, şimka reqreqûn, bi çarika terazbûn di heriyê de maye. Mişko, mişkaviro, qûnçekiro, here û kêzê ji nava heriyê derxe. Piştî ku siwar diçe gund û ji mişko re dibêje, Mişko baz dide û tê. Mişko terika xwe li ser pişta xwe ba dide û tê û kêzê ji heriyê derdixe û wê dide qoqlîka xwe û berê xwe didin mala xwe bi bextewarî diçin û dijîn. Bi xatirê we zarokno bimînin di xêr û xweşiyê de.